Ev dîmen ji destpêka serdema geştiyariyê ye ku li Diyarbekirê di mehên bihar û havînê de şûnwarên ku ji geştiyaran tije dibû, vala mabûn. Lê ew rojên bêdeng ku qada geştiyariyê zirarek mezin jê dîtibû, niha cihê xwe daye qerebalixî û eleqeyeke baş. Geştiyar dibêjin ji ber vîrusa koronayê bihar û havîna wan di mal de derbas bû û niha jî ji ber ku derfet dîtine berê xwe didin şûnwarên dîrokî û beriya ku zivistan û sarma dest pê bike, dixwazin li gor dilê xwe bigerin. Zaten em havînê derneket payîzê em derneket em ê nirda genîbin. Mecbûrî me gu em carê derkevin hele. Biha yani payîzê çitile havînê zaten me nedî. Em ji qol serê derketin em hatin Amedê. Ma gom şol Türkiye bavê berî em ji xwe gezintikê dikin. Em dixwazin kêfa xwe binerin. Kêfa me jî xweş derbas dibe. Baş û xweş e. Ev heft heşt me em derneketine dervaj ber vî virüsê. û îro bazar bû. û ez û neviyê xwe bûka xwe û lawik em derketin me gu em hinkî werin serpira Amedê serpira Dêderî. Esnafên ku li şûnwarên dîrokî karê xwe dikin jî amaje dikin eleqeya geştiyaran baş e, lê ew eleqe di warê danûstandinê de xwe nîşan nade. Abdurezak Yıldız jî dibêje ew sala 2020 bo geştiyariyê wek salek winda pênase dikin û dide zanîn ku wan îsal qet dihateke berketî bi dest nexistine. Sala 2020 saleke wendabûyî, saleke mirî derbas bû. Ji bo cîhanê tevdî û xusûsen jî ji bo me esnafa gelekî saleke wendabûyî derbas bû. Bihar û havîn ji xwe biharê em girtî bûn, derî girtî bû. Havînê em hatin me vekirin ji ber germê dîsa şixol nebû, dîsa jî nexweşî jî zêde bû. Piçekî bi payîzê re dinya hênik bû, xelkê xwe avî tij derve. Lê ev jî têra xelasbûna vê salê nake ji ber wendabûna me gelek heye. Di sala 2019 de li gorî daneyên fermî 380,126 geştiyaran serdana Diyarbekirê kiribûn û ji ber navdarbûna keleha zêrzevanê dihate pêşbînîkirin ku îsal geştiyariya Diyarbekirê deng vede. Lê ji ber vîrusa koronayê ev yekpêk nehat û kompaniyên geştiyariyê yên Diyarbekir dibêjin wan armancên xwe yên 2020 bo 2021 tehloq kirine. û hêviya wan ew e ku sala 2021 ji aliyê Wezareta Çand û Geştiyariyê ve wek sala keleha zêrzevanê were ragihandin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.